Ji dema kontrolkirina bajarên min bicê ji hêla hêzên Sûriya Demokratîk ve nerazîbûneke mezin ji aliyê Tirkiye ve hate diyarkirin û bi hemû hewlên xwe kar kir dagoşervanên Kurd û Ereb berî nedin her du bajarên Babê û Cerablusê û encama wan hewildanan îro hate eşkerekirin. Dema got artêşa Tirkiye destêwerdana sînorê Sûriye ragihand. Artêşa Tirkiye danê vê sibehê li gel Artêşa Azad û bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navnetewî operasyona kontrolkirina bajarê Cerablusê ji destên rêxistina Daişê ragihand û ew operasyon bi fermî danê vê sibehê hate destpêkirin. Dema got firokeyên hevpeymaniya navnetewî li gel tangên artêşa Tirkiye 63 xal û bargehên Daişê li Cerablus û derdora wê topbaran kirin. Li gorî agahî û wêneyên Ajansa Anadol hêzên taybet yên artêşa Tirkiye li gel 10 tangên xwe û hin ketîbeyên Artêşa Azad derbasî nava sînorê Sûriye bûn û gundê Qerqemişê got 4 kîlometran dikeve gundewarê Cerablusê kontrol kirin. Di heman dema got bêhtiran iştecihên wan gund û navçeyan koçî nêzî sînorê Tirkiye bûne. Herwiha dê Artêşa Azad jî sînorê Tirkiye û gundê El Raî ve êrişî Cerablusê bikin. Operasyona Cerablusê di dema seredana cîgerê Serokê Amerîkayê Joe Biden bo Enqerayê hate destpêkirin û li gorî berpirsekî nêzî Biden, Washington beriya destpêka operasyona Cerablusê ji hêzên Kurdî re gotibû got ew nikarin nêzîkî Cerablusê bibin. Di heman demê de bilez Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî derket û behsa wê operasyonê kir û got artêşa welatê wî li dijî rêxistinên terorist yên mîna Daişê û PYD weke got binav kir dest bi operasyonê kiriye. Erdogan herwiha got operasyona Cerablusê ji bo parastina asayî û sînorê Tirkiye ye. Serokkomarê Tirkiye bersiva hevserokê PYD Salih Mislim jî da. Dema got Mislim gotibû Tirkiye dê di gola genî ya şerê Sûriye de bifetise û Erdogan wiha bersiv da. Hinek dibêjin eger Tirkiye bikeve Sûriye dê wisa were serê Tirkiye. Em va dikevin Sûriye. Hûn ê bibînin ka em ê çi bikin. Olumsuz yönde kırılma gördüğümüz bankaları not etmekten